Ew sihulet hebî. Mesela minhacê te, te dikarî tu ji xwe bitercîmînî tişta. Mirovê xwedan xewn wateya zehmetiyê nas nake. Bi van gotinan ciwanê Rojavayê Kurdistanê behsa serkeftina xwe di zanîngehê de dike. Dilyar bi bilindtirîn pile ji Kolêca Endezyariya Teknîkî derçû ku pileya 93.81 ji sedî bi dest xistiye. Ev bilindtirîn pile li Kolêca Hewlêrê hatiye tomarkirin ji dema damezrandina wê di sala 2006 an de. Dilyar dibêje, zehmetî di riya xwendina wî de hebû, lê xwedanviyan tu caran ranaweste. Yê min ez tenê bîm teban li her çar sala ez tenê xelkê Rojavayê Kurdistanê bîm yê dî hemî xelkê Herêma Kurdistanê bîn. Piçik zehmetî hebî mesela ziman, mesela teeqlumê, mesela yanî tefkîrê lê ez dibêjim tiştik zehmet nîne mucered sebir mho bikişînê tiştik zehmet nabînê mho dikarê yanî serkeftina dest bînê û eve elhemdulillah yanî me karî em wê bikin. Yanî hinek taqat bimîne li vê derê mesela siberojekê mho. Dilyar xelkê Eyndîwerê ye û beriya pênc salan hate Herêma Kurdistanê bi armanca derketina Ewropayê. Lê ji ber hebûna derfeta xwendinê, Dilyar xwest ku xewna dayik û bavê xwe pêk bîne û xwendina xwe temam bike. Derçûyê endezyariyê ku hewl dide master û diktora di warê xwendina xwe de temam bike, hêvî dike ciwanên Rojava xwendina xwe temam bikin da ku alîkar bin bi avakirina welat de di pêşerojê de. Yê min wekû proje bi rastî yanî elel medel beîd timamkirina xwendina xwe ye û hêviya min ew e hemî tulabê me jî yê gel çil Kurdistanê ne çil Tirkî ne çil Ewropa ne li ser xwe bisekinin yanî kes nê twana ji wa derkevin siberoj vegerin Sûriyê vegerin Rojavayê Kurdistanê bi taybet bikarin pêş bêxin ji ber ku yanî Deverek westa ye ji herbê, yanî pêwîstiya xelkê me, pêwîstiya devera me bi va kesê twane heta bikarin bi rê ve bibin. Dilya Rijnêdî xwendekarê Rojava yê tekane bû di her çar salên xwendinê de li kolêcê. Tevî xerîbî û dûrbûna ji welat û malbatê, ew sal bi sal di xwendina xwe de bi ser diket û asta yekemîn tomar kir. Slogana diyar ev e, Serkeftin bi hesanî nayê, hêvî û karê berdewam hemû xewnan pêk tîne.